Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ya ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê bo pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Çarê meha Avrêlê, meha Nîsanê, ji sala 2019 a roja Pêncşemê, êvara Înê, li gundê Xelîla, Em vê dersa he dixwênin ji Qur'ana pîroz bi Feqe Muslim û Feqe Ebdusselam re, Sûretê Nîsa ayet heft 87 heta ayet 91. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa. Allah ew Allah a. Allah kî ya? La ilaha illa huwa. Yanî ê ku emir li însana bike. Ji pê ve kes nîne ku emir bike. Îlah ê ku qanûnê, şerîetekê rêkkê bide ber însana kes nîne ji Allah pê ve. Îlah ew ê ku taet û û îbadet û sertewandin jê re tê kirin kes nîne ji Allah pê ve. Yanî îlah mana mabûd, ê ku îbadet jê re tê kirin. Îbadet çi ya? Ku tu biya emr û nehyê wî, biya qanûn û nîzamê wî tu bikê, ew bû îlah. Kî ji xeynî emrê Allah, emrê yekî dî li ser emrê Allah re bigirê, ew ji xwe re îlah û Reb qebûl dikê. Kî li ji xeynî qanûnê Allah, emrna û qanûnna çêkê, ew dawa îlahtiyê û Rebbîtiyê dike. Eynî weke ku Firewn li Misrê ji miletê Misrê re digot, Ji min pê ve ez nizanim ku îlahekî wey din heye. Ti îlahekî wey dun ne din ji min pê ve ti îlahekî wey dî tune ye. Û digot ez Rebbê wey Ana Rabbukumul A'la. Ez Rebbê wey î mezin im. Bi bêdengiyê de bila ne hejandin bê. Bêdengî. Belê. Belê. 566 96 52. Haynî heçîka Allah ji wî pê ve ti îlah nînin. Weke ku Firewn digo ez îlahê we ma, ez Rebbê we ma. Ne bi mane yanî min we çêkiriye, min we xuliqandiye, min erd û azman çêkiriye, ez baranê dibarênim, ez dikime şev û roj. Ne bi wê manayê qest dikim. Ez îlahê we ma yanî ez ê we birêve bibim, ez ê we yonetme bikim. Hevsarê we, dîreksiyonê we destê min de ye. Gongo te we rabin rabin, gongo rûnin rûnin. Gongo vî tiştî bikin bikin, gongo nekin nekin. Yanî îlahê we ez im. Yanî hûn ê biya emrê min bikin. Haydî kî emrekî li xelkê bike û ew emrê wî ziddî emrê Xuda be, ew dawa îlahtiyê dike. Wextê ku êdî hinek jî emrê wî ser emrê Xuda re bigirin, îtaeta wî bikin, wî ji xwe re îlah û Reb qebûl dikin. Haydî heçîka Allah, la îlahe îlla huwe jî pê ve ti îlah nînin. Leyecme'ennekum île yewmil qiyameti Yê we bicivênê baskî di roja qiyametê de ev île mane weke fiya. Leyecme'ennekum yê we kom bike di roja qiyametê de ku la reybe fîhî ku ti şek û şibe tê de nîne. Ve men esdequ minallahi hedîsen Ma ji Xwedê daha rasttir goştexaliya wî rasttir ma kî heye? Kes nîne. Ve men Esdequ, Ma kî rasttir heye mînellahi ji Xwedê? Ji Xwedê rasttir kî heye hedîsen ji cîhet îştexalî ve? Yanî îştexalî ji îştexaliya Xwedê rasttir, kelam ji kelamê Xwedê rasttir, gotin ji gotina Xwedê rasttir, emir ji emrê Xwedê rasttir, qanûn ji qanûnê Xwedê rasttir, şerîet ji şerîeta Xwedê rasttir ma kî heye? Kes nîna. Ev kelamê Xweda ye yanî qanûna wî ye. Ştexaliya Xuda ye. Ev Quran ştexaliya wî ye. Dibê filan tiştî bikin, filan tiştî nekin. Ê wiha bê, ev tiştî wiha bê, ev ê ne wiha bê. Gotin ji gotinê wî rasttir nînin. Mana wê çi ye? Gotinê vayê dî vir in. Deyrî ev ayet jî wextê ku di herba Uhudê de hinek însan munafiq ji nîvê rê vegeran. Van Muslimana derheqê wan de ketin îxtîlafê de. Yanî çima ji me veqetahan û dev ji me qerehan vegerane. Hineka ku em ê wan bikujin, hineka ku em wan nakujin. Yanî Musliman di derheqê wan de ketin îxtîlafê. Yan van munafiqê ku di herba Uhudê de ji ji nîvê rê vegerehane çûne Medînê yan jî wan çi? Yekî gotiye etîket bikin. Na düzel me tîket kim ya. Da gimgime dîse gotiya. Wala bi rastî bira birayê gimgim. Jê be pirsek hebe em çawa çêdikin? Em nizanin etiket çilo çêdibe. Me zanîbûne em hê kirvana em nizanin çêkin. Gelek cara dixwazin. Erê. Yanî wî etiket bikin bi xwe. Erê. Bijî cana wala. Sêrî de hê beriya ku hûn dest bi weşanê bikin. Ha qena werin yanî lê medîne. Erê deqene di rûpela wî de jî xuya bike. Wê navka wî de jî xuya bike. Weko bûyî re jî bixwînî. Ho karê jî de xwe te te hate wê açıklameyê de te dibê açıklameya. Ha hingî. Hatê navî Hingî ha niha yazkê. nizanin. Serî de me karîbû lê niha de em nizanin çêkin. Erê. Di serî de me karîbû çêkin me çê nekir. Belê. Em ê ji vir pê de înşallah em ê ewil vî hevalê xwe em ê carê em ê girê bidin înşallah. Yan jî van munafiq û kafirê ku li Mekkê bûn, êdî car caran dihatin dihatine Medînê bi devê xwe digohan misliman in. Bi devê xwe digohan misliman in. Di derheqê wa de êdî îxtîlaf hate kirin. Misliman bûne di kom. Hineka ji wa komekê got em ê wa bikujin, hineka got em wa nakujin. Êdî Xwedê Teala ev ayet şiyand, Fema lekum fil munafiqîne fî'eteynî. Ev çi bo bûye? Di derheqê munafiqa de hûn bûne di komel, hûn bûne di grûb. Yanî ji bo çi? Yanî çima hûn pev dikevin hinek dibê em wan bikujin, hinek dibê em wan nekujin, hûn derheqê vê de hûn qerarê didin. Yanî ma li we dikevin. Va Xuda, pêxember, pêxemberê Xwedê di nav we de ye, wextê ku hewce kir wê Xwedê ayetê derheq de bişînê. Yanî hûn dikevine derheqê va de hûn ji bo çi dibêjin? Wallahu erkesehum Xuda wan vegerandiye. Wallahu erkesehum Xwedê wan vegerand. Bîma kesebû bi sebeb wê kufra wa û wê wan gunehê wan. Yanî ji bo ku a kafir bûn, a gunehkar bûn bi sebeb wê kufra. Yanî Yanî diviya bû ku vegerin. Yanî ji bo ku kafir in, yanî çênabe ku kafir ji qelbê safî bi were werin alî we bikin herbekê di eleyhiyê kafira de bikin. Ji xwe sebebê kufra wa Xwe Teala jî çi kir? Wa vegeran. Eturîdûne qey hûn dixwazin en tehdû qey hûn dixwazin hîdayet bikin men azallahullahu kesê ku Xwedê wî ji rê derxistiye. Qey însanê ku Xwedê wî ji rê derxistibê qey hûn dixwazin hûn hîdayet bikin. Yanî hûn wan jî qey hûn ji wan jî ji ehlê hîdayetê hesêb dikin. Ya Xwedê wî biriye dalaletê. Yanî heq kirine heta Xwedê ji wan jê derxistiye. Ev yanî hûn nekin yanî hûn nikarin wan hîdayet bikin. Wa men yuzlilillahu kesê ku Xwedê wî bibe zalaletê felen tecide lehu sebîlen ti rêk ke got wî bêne ser ya hîdayetê ti rê dest naxê, ti rê nabînê. Yanî hîdayetkirin ne destê we de. Hûn ê bêjin De ku îdî avana bi îrada xwe nexwazin, Xwedê jî wan nayêne ser hîdayetê. Gava xwestin wê Xwedê wan bêne ser hîdayetê. Weddû evan munafiq û kafira dixwazin lew tekfurûne. Evan kafira dixwazin ku wî jî bibine kafir. Kema keferû bê çilo ew jî bûne kafir. Dixwazin ku wî jî bibine kafir. Fe hingî tekûnûne sewaen hun û wen, win û ew hûn ê bibine weke hev di kufrê de. Bê çilo ew e kafir in, ji dînê Xuda derketine, înkara dînê Xuda û qanûna Xuda dikin, dixwazin ku hûn jî weke ew bibine kafir deqen hûn bibine weke hev. Fe naxwe, la tettexîzû minhum ewlîyaa, kesê ji wan kafiran nekine welî û dost û hevalê xwe. Fela tettexîzû negirin minhum ji wana ewlîyaa dost yanî ku hûn dostaniyê bidine wan, welew îmanê zahir bikin jî bi devê xwe bê em mu'min in jî îmanê zahir bikin jî wan ji xwe re nekine welî. Belê Xwe Teala bi van ayete me hişyar dike bê kafira ji xwe re nekine welî. Ne behsa kafirê hingî tenê dike ew çû derbas bû. Ma êdî ayetê Quranê ji wî wextî tenê re ye. Heta qiyametê jî kafir dixwazin ku misliman jî weke wan bibine kafir, deqine bibine weke hev, êdî Xwe Teala me hişyar dike dibê vanê kafir ji xwe re nekine welî, nekine dost, nekevine binê hîmaya wan de. Nekevine binê NATO û yekîtiya wan de. Wa ji xwe re qebûl nekin. Heta yuhacîrû fî sebîlillahî heta ku ew jî di riya Xwedê de hîcret nekin, hîcreteke sehîh a rast ku tehqîqa îmana wa bike. Yanî ku îmana wa îsbat bike ku em bê wele êdî muheqeq mu'min in. Heyke behsa êdî va kafirê Mekkeyê dike. Yanî van kafirê Mekkeyê, van munafiqê Mekkeyê ku car caran dihatine Medînê û bi devê xwe digotin em misliman in, deqene Weke emanekê ji wan re çêbibe û Misliman destê xwe nedine wan, êdî Pêxember aleyhisselatu vesselam êdî Xwe Teala me hişyar dike, dibê heta ku hîcret nekin di riya Xwedê de ew jî newin bi timametî hîcret nekin ji welatê xwe newin wan ji xwe re nekine welî. Ha fe in tewellew eger pişta xwe zîvirandin ji îmanê û li ser kufra xwe sekinîn, Fexuzûhum wan kafira bigirin yanî wa esîr bikin, weqtulûhum wa bikujin, heysû wecedtumûhum we we wa li ku dît, we wa li ku dê zetim kir, wan bigirin, wan esîr bikin û wa bikujin. Welâ tettexizû minhum weliyyen û ti dostekî ku hûn dostaniyê bidine wana, dosta ji wan negirin. Welâ nesîren alîkarvanekî jî ji wan re negirin. Ji wan kesî wan nekine alîkarvanê xwe ku bê wele bila werin alî me bi neyarê me re bila şer bikin. Na, bi kêrî wilo jî nayê. A we bi we re werin jî ti alîkariya we nakin. Ne wa bikine weliyê xwe, dostê xwe, hevalê xwe û ne wa bikine alîkarvanê xwe. Îlla ji xeynî naxwe ku we wa li kûdê dît. Wan esîr bigirin, wan bikujin we wa li kûdê zetim kir. Îlla ji xeynî ellezîne yesilûne ew ê ku xwe digihênin, xwe ta îltîca dikin îla qewmin, diçine bal qewmekî ku beynekum we beynehum mîsaqun di navbera we û wan de Peyman, ehd û antlaşmeyek hebû weke di herba te dît di peymana Hudeybiyê de. Tê madeke wê ya Hudeybiyê digot çi? Digot kîjan qebîlê werê bi Qureyşiya re peymanê girê bidê yan jî werê bi Muhammed re bi Mislimanan re peymanê girê bidê bikevine bin eman û ewka wa de. Ehda wan de lazim e kes bela xwe li wan nede. Ha ew qewmê ku herin xwe bavêjine qewmekî ku di navbera we wa de mîsaq yanî ehd hebû, weka Pêxember aleyhisselatu vesselam Hîlalê kurê kema ahede Nebîye sallallahu aleyhi vesellem bi Hîlal ev Hîlalê kurê Umeyrê Eslemî mesela bi Pêxember re ehd û sozek dabû, Ewillezîne caûkum ha bi wan re şer nekin. Yanî hineka çi xwe avêta weke Qureyşiya, ê ê we û Qureyşiya we bi hev re ehdek û peymanek we girê dabû, ê hineka ku her xwe bavêjine wan, hûn barê jî şer nakin. Ew yan jî ew ê ku caûkum, hineka ku werne cem we û we qed hasiret sudûruhum, Werne cem we û bêhna wa teng bûbê, singê yanî dilê wa nexwazê ji çi en yuqatîlûkum, naxwazin ku bi we re jî şer bikin, digel qewmê xwe werin bi we re şer bikin, ew yan jî yuqatîlû qewmehum û naxwazin bi qewmê xwe re jî şer bikin, yanî ne dixwazin bi we re şer bikin û ne dixwazin bi qewmê xwe re şer bikin, bi yanî bi we re li qewmê xwe xin yan bi qewmê xwe re ku li we xin, yanî. Wayê gowilo dilê wan naxwaze ku şer bikin. Ne arî we ne arî qewmê xwe. Yanî mumsikîn e. A sekinîn e. Ji şerê we jî û şerê wa jî ha vanê wilo bela xwe li wan nedin ne wan esîr bikin û ne wa bikujin. Naxwe. Hineke goçûn xwe avêtine qewmekî ku di navbera we û wa de sulh hebê yan jî hatine cem we ne dixwazin bi we re şer bikin ne dixwazin bi wa re şer bikin. Dilê wa li şer naxwaze, wayê wilo re jî û şer nakin. Lê belê ava ku dibe ê ku wene cem we ev hatiye nesixkirin bi ayeta cîhadê. Bi ayeta şûr re êdî hinek werin. Ne arî me dikin ne arî wa dikin. Wilo çênabe. Em ê bi wa re jî em ê şer bikin. Welew şa'Allahu eger ku Xwedê bixwestana Ku va musallatî ser serê we bike, van kafiran musallatî ser serê ku Xwedê bixwestana, lesallatehum aleykum yê ew kafir anîbana ser we. Yanî wê Xwe Teala qelbê wan xort kiribana, qewetlî kiribana û yê ew musallatî ser we kiribana. Û wê çi kiribana? Feleqatelûkum wê bore şer kiribana. Ya ku Xwedê xwestibana ku kafira museletî ser serê we bike wê qelbê wa qewîn bike, tirsê nake qelbê wa de û yê werin bore şer bikin. Lê Xwedê wilo nexwest. Xwedê çi kir? Tirs kire dilê wan de nikarîbûn werine bi we şer bikin. Ha fe în i'tezelûkum eger ku bela xwe ji we vekin, dev ji we berdin, yanî çilo felem yuqatîlûkum bi we re şer nekin. Wa elqew îleykumus-seleme û hatin sulhek, aşîtiyek bi we re çêkirin, yanî xwe ji we re tewandin, ji we re bindest bûn. Fema cealallahu lekum aleyhim sebîle, Xwedê Teala ti rê ji we re li ser wan nevekiriye. Yanî hûn nikarin herin bela xwe li wan bidin. Yanî heke dev ji we qeran û şerê we nekirin û hatin sulh û aşîtî bi we re kirin, xwe ji dewleta Îslamê re tewandin, hingî Xwedê Teala ti rê ji we re li ser wan nevekiriye. Hûn nikarin hin ceteke xwe, rêke xwe li wan bibînin, hûn bi em ê wan bikujin yan wa bi wan re şer bikin. Hûn em ê wa bigirin yan em ê wa bikujin, Xwedê Teala ev destûr, ev rê ji we re nedît, nevekiriya. Setecîdûne, hûn ê bibînin gelî mislimane, axerîne, hûn ê hineke dî bibînin, ku yurîdûne dixwazin en ye'menûkum, dixwazin ku emanê bidine we. Yanî li cem we bêjin em misliman in, me îman aniye ji bo ku hûn bela xwe li wan nedin. Emanê didine we jî, we ye'menû qewmehum û emanê didine qewmê xwe jî, yanî bi kufrê. Wextê ku têne cem wan, dibê em mu'min in, me îman aniye ji bo ku hûn destê xwe nedine wan. Wextê ku divegerine nav qewmê xwe jî, dibê em bi we re ne, em kafir in. Ev kî ya? Qebîla Esedî û qebîla Xetefaniya wilo dikirin. Ha hûn ê hineka bibînin ku wilo vê muamelê bi we re dikin. Li cem we emanê didine we û emanê didine qewmê xwe jî, yanî munafiq in. Kullema ruddu ilel fitnetî, çiqa ku têne li fitnê têne vegerandin yanî dawa wa tê kirin bal şirkê ba, xelk yanî qewmê wa dawa wa dikine bal kufrê û şirkê ba, urkîsû fîha xwe di wê şirkê de noq dikin. Yanî zaf xwe di şirka xwe de, xwe di dînê xwe de xwe berdidin. Fe in lem ye'tezîlûkum, ya Muhammed eger ku ev bela xwe ji we nevekin, yanî dev ji herb û şerê we neqerin, erê, û we lem yulqû îleykumus-seleme û aşîtiyekê bi we re nekin, Û lem yekufû eydiyehum û destê xwe ji we nekişênin, fexuzûhum fexuzûhum wan bigirin yanî esîr bikin, weqtulûhum wa bikujin, heysû seqîftumuhum bê we wa li kû dê zetim kir, we wa li kû dê dît, wan esîr bikin û wa bikujin. Ve ulaîkum. Ha vanê henê ji we re dibêjim gelî mislimana, ci ev ev ê hal û ê ku dev ji we naqerin û bi we re herb û şer dikin û aşîtiyê bi we re girê nadin û destê xwe ji we nakişênin îlla zerar û fitnê di nav we de dikin, vanê wilo wa bigirin esîr bikin û wa bikujin we wa li kûdê zetim kir bikin. Ha avanê wilo ce'elna lekum me ji we re gerandiya, me serbest kiriye eleyhim li ser wana sultanen mubînen, qeweteke eşkere me daye we. Yanî li ser wan qeweta we heye ku hûn karin her barê herbê bikin. Lê belê mesela ev ê kengî çêbê? Wextê ku dewleta îslamê hebe. Mesela Xwe Teala dibê ev kafirê ku bela xwe ji we venekin, destê xwe ji we nekişênin û aşîtiyekê bo re girê nedin, destê xwe ji we nekişênin, divê wan bigirin esîr bikin û ba re şer bikin. Ê ya bê kengî çêbê? Divê ku dewlet hebe. Ê misliman bê dewlet bin, bê serî bin, wê çilo va kafira re şer kin? Avaya misliman ev qa du milyar û zêde nifûsa mislimana heye û dibêjin bêxeberin zam çend dewletê mislimana hene yanî Dewletê ku hûn miletê wan misliman in. Qanûn ne misliman in, em vê dirêje veqetênin. Dewletê îslamê nîn in. Yanî dewletê îslamê nîn in, dewletê ku miletê wa bi nav bi devkî misliman heye. Ji xwe dewlet yekcar ne îslam a. Ti dewletê ku qanûn û şerîet û sîstema wa îslam bê, Quran bê, şerîeta Xuda bê nîn a. Yek heye sede. Nîn kîjan? Beyan kirin şevê sede qeyd jî kiribû. Li ku dirê çi kengî çêbû? Qorê sêda. Heh. Qorê. Nizanim yanî dewleteka bûa şerîet. Awir dî tiştekî ka bi sesê de min navê min şevê lê mêzan. Yaw hebê niha weke tiştekî çêbû heja me jê nîne yanî ku hebana yaw dewleteke îslamê. Baronî seyda. Baroniyê. Asya de bîr û li kesê de. Gotiye çi yanî? Ez pê xeberdar nebûme nizanim. Heke niha tiştek qewmî bê. Xwedê. Baronî Sultanlığından İslam hukuku yürürlüğe girdi. Ha na yanî di maddene îslamê de Mezena di hinek dewleta de temam maddene îslamê. Seyda û niha li vir jî hinek jî. Tişne îslamê. Tişne îslamê weke nîkahê, berdanê, cezayê diziyê bila çi bê yanî çend maddena welew qebûl bikin jî ji wê re nayê gotin şerîeta îslamê û dewleta îslamê. Divê ku Quran bi timametî bibe hakim. Pêşe de gotî İslam huququ yürürlüğe. Tamam ne hemû di hinek mesela de. Mesela di meselene ticaretê de, di meselene nikah. Ya zinayê de ketiye seyda mesela gotî. Erê lê bila bê ka îdî hakimiyet ji Allah re ye hemû qanûn gereka uygunê Quranê bin wilo nîne. Ana li Misrê jî hine qanûnê wê di Misrê de hine qanûnê wê li gorî şerîetê de. Erê li Cezayirê, li Iraqê, li Sûrî, li hemû gelek dewletê Ereba meselena ê navbera malbatê wan a tiştine wan li gorî Îslamê ne. Tiştik nin lê hemû ne li gorî Îslamê ne. Erê ev şerîet nayê qebûlkirin. Ha êdî Dewletê Îslamê halê hazir nînin. Ha milet bi devkî hinek misliman a. Dewlet bi devkî misliman a. Lê belê qanûnê Îslamî li ti dewleta halê hazir nayêne tetbîqkirin. Belê. Êdê êdî heta ku misliman nebine xwedî dewlet, nikarin şerê va kafira, fitna va kafira bidine sekinandin. Divê ku misliman xwedî dewlet bin. Dewleta mislimana hebe. Dewleta mislimana bila hebe bila yeke bi qasî bajarokekî jî bê, piçûk weka hingî Medînê. Yanî niha min bê qezaka bajarekî weke niha Kerboran. Bila bajarekî weke Kerboran, Midyatê bila Şerîeta tê de were bicihkirin dewleteke wilo jî bira hebe heqîqî şerîeta weke dewra Medînê weke Pêxember aleyhîsselatu wesselam Quran lê kire hekem bila şerîeta Îslamê hebe Mislimanê dinyayê û tevî kafira hemû wê ji xwe re di huzûrê de bin. Hind û hind û bi şertê ku ev dewlet xizmetê bike û cîhadê bike û wezîfa Îslamê teblîgata Îslamê bike Wê meydanê jê weke Amerîka û Îsraîl û û NATO û Yekîtiyên Neteweyî, Birleşmiş Milletler, wê meydanê ji wan re bixwênê. Avane wê li ber wê bigerin. Hindo hindo. Ma dewleta Îslamê wextê ku nû ava bû, ma bi der bi dest xwe re Qureyşî hatin ji wan re berdest bûn. Piştî çend sala hindo hindo heta ku Mekke fetih bû û yê weke împaratorê Fars û Romayê ketine bin destê wa de. Her tişt hêdî hêdî wê çêbî. Got yek dewleta Îslamê ku ku hela halê hazir ku hebane heta niha Misliman wê ne di vî halî de bane. Dibê xebero Îran şerîeta virra. Bi çend şerîetên Îranê nîne. Ev sih sala ev çend sala sih û erê. Çend sal e? Na ev 40 sal. 40 sal e Di heftê û niha de. 79 Di heftê û niha de li Îranê dewrima Îslamî goya. Hatiye kirin. Yanî goya dibê Îslam cumhuriyetî ya, Îslam dewrimî çêbûwa. Ev 40 sal e dewleteke Îslamê ku dibêjin heye, Îranê navê xwe daniye Îslam cumhuriyetî. Û goya dibê Yanî Îslama, Qur'ana, şerîeta virra. Yaw çawa dewleteke Îslamê 40 salî dewleteke Îslamê hebe û di nava vî 40 salî de pana rojekê berê xwe nedaye kafiran. Bi Amerîka re herb nekiriye, bi Îsraîl re herb nekiriye, bi Rûsya re herb nekiriye, bi Îngîltere re herb nekiriye, bi Fransayê re herb nekiriye. Ware dirûnihê masê. Ha, ware herb nekiriye. Çawa Pêxemberê Îslamê wextê ku li Medînê dewleta Îslamê nû çû ava kir sala ewil de Herba Bedrê çêbû, piştî wê Herba Uhudê çêbû, piştî wê bi çend sala çû Tebûkê berê xwe da berê xwe da Herba Tebûkê a Farisa bû, Romî bûn. 200,000 eskerê Romayê bi çû berê xwe da 200,000 esker û ew 40,000 bûn. Welhasil tiştekî hindik bû. Erê ya Pêxemberê aleyhissalatu vesselam ji roja ku çû Medînê. Rojekê rehet nebû nemaye li Medînê. Her ya ew bi xwe di herba de bû yan eskerê xwe ordiya xwe dişand yek di serê wan dikire tayîn. Ev 40 sal e dewleta Îranê heye pane bi yek dewleta kufrê re herb nekiriye. Her tim berê xwe didê dewletê mislimanan. Berê xwe didê bi mislimanan re şer dike. Kayî Ebû Ebû de şerîata Îslamê got heqîqî şerî Îslam bana ana gerek Îsraîl di xerîtê de nebana. Gerek bi navê Îsraîl dewletek nebana. Gerek Amerîka di piyasê de nebana. Rûsya ji binî nebana. Yaw ji roja ku Îran ev 40 sal ava dibê li welatê Mislimanan kevir li ser kevir nemaya. Amerîka di rex Îranê de hat. Amerîka heşt sala berê Iraqê û Îranê de hev heşt sala hev hevdû re herb kirin. Ey Amerîka, yanî ey Îranê te diwa dewleta şerîetê ma, ê çima tu çê bi miletê Iraqê re, tu bi dewleta Iraqê re ew jî weke te misliman e. Temam mezinê wê ne tu misliman e, Saddam ne misliman bû lê te milet kuşt, te eskerê xwe û yê wê te pevda kuştin. Te heşt sala Te û Iraqê wel hevdû da. Bila wî heşt salî te berê xwe daban Îsraîl. Te Îsraîl ana ji xelîtê ra kiribana. Bila te bi Amerîka re şer kiribana. Di rex te de Amerîka hat Îsraîl Iraq îşxal kir. Hê jî tê de ya. Te dengê xwe nekir. Afganîstan di rex te de hat îşxal kir te dengê xwe nekir. Dewletê NATO'yê tên li Bosna Hersekê xistin te dengê xwe nekir. Hatin li gelek welatê derdora te lê xistin te dengê xwe nekir. Li Libya xistin te dengê xwe nekir. Li li ti li çi navê li Yemenê xistin te dengê xwe nakê. Amerîka ji roja ku tu bû dewlet ey Îran. Ji roja ku tu dibêje ez bûme Îslam Cumhuriyetî. Ji roja hingî ve Amerîka nesekiniya. Hero hincetekê li dewleteke Îslamê tênê yanî dewletê ku miletê wan misliman e ha. Bila xelet newê fêmê dewletê Îslamê nînin. Dewletê ku miletê wa bi navê Îslamê ya bi devkî dibe misliman in. Her tim bela xwe li dewleteke misliman e dê deng ji Îranê derneketiya. Îranê qeweta xwe çi ne xerc dike? Bila dewleteke Îslamê hebe û bila misliman di vî halî de bin. Na ne mumkun e. Ê piştî ku misliman e di vî halî de ne her tim mezlûm û bindest in nexwe dewletê Îslamê nînin. Got dewletê Îslamê hebana misliman wê ne bindest bana. Misliman jî wê ji xwe re di aramî û huzûr û xweşî û rehetiyê de bana û kafir jî nikarîn bela xwe li me bidin û kafir jî wê di xweşiyê de bana. Edaleta Îslamê wê hemû dever dorpêç kiribana. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesna ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.